Ji dilê têkoşîna me ya jinan a ku bê sînor e, em hevgirtina xwe bi jin û gelê gelê Abya Yala re di têkoşîna wan a ji bo jiyan û rûmetê de radigihînin. Em weke Kongra Star bi banga xwişk û gelên xwecihî yên li parzemîna Abya Yala dengê xwe yê piştgiriyê ji bo girava neteweyî ya adil li Ekvadorê û ji bo têkoşînên gelêrî ên ku nêzîkatiya mîtîngeran a neolîberal a ku a ku zilm, tundûtûjî û xizaniyê ji nû ve hilberîne red dikin û bilind dikin. Ji pozîsyona berxwedana jin a li Rojavayê Kurdistanê em em li bûyerên ku li Imbabura Quito û bajarên din ên Ekvadorê diqewimin temaşe dikin. Em leşkerîkirin û zexta sîstematîk a ku ji hêla dewletê ve li dijî xwepêşandanên xwepêşandanên bi taybet gelên xwecihî û jinên ku di parastina di parastina jiyan, erd, edalet û rûmetê de di rêza yekemîn de di rêza yekemîn de ne bi tundî şermezar dikin. Em kiryarên hikûmeta Daniel Noboa di nav de şandin û şandina bi hezaran leşkeran, dorpêçkirina paytext, serdegirtina nexweşxane û taxan û înkarkirina lênihêrîna pijîşkî wekî sûcek li dijî mirovahiyê û terorîzma dewletê li dijî gelên ku daxwaza mafê xwe yê jiyaneke azad û bi rûmet dikin dibînin. Biryara Yekîtiya Neteweyên Xwecihî yê li Ekvadorê ya banga girava neteweyî ne tenê ne tenê rewa ye lê di heman demê de pêwîstiyeke dîrokî ye. Li hember birçîbûn, îstîsmar û talankirina jîngehê. Gelên ku paş gelên ku paşguh bûne ne mijareke ne gengaz e lê mijar lê mijarê eşkere dixwazin. Mafê erd, av, tenduristî, perwerde û xwerêvebirinê. Em weke Kongra Star girtinên girseyî, bikaranîna gaza jehrî li dijî zarokan û çewsandina civakên ku ji bo parastina xwe radibe radibe ser piyan em van kiryaran şermezar dikin. Em hikûmeta Ekvadorê Em hikûmeta Ekvadorê ji ber tawanên wê yê li dijî xwepêşandanên aşitiyane bi tevahî berpirsyar dibînin. Em têkoşîna jinên Kwaca, Krankoy û hemû jinên xwecihî yên yên ku di pêşengiya berxwedanê de berxwedanê de ne û wateya rastîn û hêza rûmetê temsîl dikin, silav dikin. Berxwedana we îlhamê dide me û cîhanê û ji cîhanê re û ji cîhanê re tîne bîra xwe ku şoreş bi ax bi ax bi ax bi laş bi dayikan û bi jinan dest pê dike. Em Kongra Star soza xwe ya ji bo rawestin rawestandina li kêleka jinên Abyayala û gelê wê yê tekoşer nû dikin. Em bang li civaka navneteweyî, rêxistinên jin, demokratîk û ekolojîk û tevgerên civakî yên yên li çaraliyê cîhanê dikin ku dengê xwe bilind bikin û hewlên xwe bikin da ku bi Ekvadorê re û bi hemî gelên ku ji bo edalet û azadiyê têdikoşin têdikoşin re hevgirtî bin. Jin jiyan azadî bijî têkoşîna jin û gelên xwecihî Kongra Star 2025 21 Cotmehê. Jin jiyan azadî Jin jiyan azadî Jin jiyan azadî Jin jiyan azadî.